Navê min Sofî Mehmed e. Ez kurê Hemîdê Şagulê me. Hemîd kurê Mihemed e, Mihemed kurê Ûsû e, Ûsû kurê Hecî Seyd e. Evet. Yanî mala Kekê Xelîfe, mala Nexaşê, mala Brahîm, mala Cûno heye ew jî ev gi birê hev in, piyê ji biran e. Niha ez jî Dîkoyî me, ji qebila Dîkoya me. Hecî Husên kurê Hecî Hesen e, Hecî Hesen jî kurê Reso ye, kurê Dîko ye. Oca vir da werê, oca oca tu bêje, oca tu. Ez jî Xalis ji Koxagê kurê Hecî Kerem im. Hecî Kerem kurê Emû e. Emû kurê Îbrahîm e. Îbrahîm kurê Eslan e. Eslan kurê Kose ye. Kose dîsa kurê Eslan e. Navê min Omer. Ez Omer im. Ez kurê Keleş im. Keleş kurê Hecî ew e, kurê me ew e, Ereb e. Kurê Ereb e. Ereb kurê Hecî Esman e. Hecî Esman kurê Hecî Hesen e. Hecî Hesen kurê Reso ye. Reso kurê Esman e. Ay, Navê xwe bêje? Ekrem. Ekrem. Birayê Omer Ekrem Aslan. Ebelê. Navê min Mihemed Elî ye. Birayê Ezîz çawa gotiye em kurê bavekî ne, em gi koseyî ne. Nav dayîn ji ha îcab dike. Ez kurê Mele Ehmed im. Meslegê min şofêrî ye heta niha. Nevê Mele Elî me. Mele Elî jî kurê Xelîfe ye. Ev cemaeta vê derê em rûniştine, em bavê çara da gidigihêjine hev. Kalkê me yek e. Tu niha ku rûdinî? Qaqizmanê rûdinî. Ez Mahmûd im, kurê Emerê Elo me. Em cemaet giçiye me yek in. Gapanê min in. Ev xwest. Sada we xweş. Sada we xweş. Abê Sofî. Abê Mehmet Elî hûn berê cih hevdi gundekî xoşgeldiyê de û sayîne hûn ji tu dihat cewan diçûn sayîne. Mehmet Elî kurê apê min Ahmed Efendî Ahmedê îmamê xoşgeldî û îmamê xoşgeldî yanî melayê xoşgeldî û apê min Ahmed Efendî. Em piçûkî cem hebûne. Em cem hev mezin bûne dêmekî ez bêjim îsa 40 sal e 50 sal me hevdine me a twîşê vir da me hevdine. 64 şîn da hevdine neytine. Me neyt a teze me hevditiye me hatine Ziyaretî Hacı Hacı Ömer a ji bavê xwe da Xwedê şifa xêrê jê re bişîne inşallah. Amin. Cum'ê ummeta Muhammed Mustafa wî jî. Şeva bîne xweş. Ser çav. Ser.